Belê temaşevan hêja me bêtir vê mijarê bişopînin û niha çalakvan Arif Hebeş mêvanê me li stûdyo tu bi xêr hatî mamoste. Mamoste hûn rewşa Efrînê çawa dişopînin berê bi ku ve ye nûke? Destpêkê silav û rêz ji bo pêşmergên qehreman taybetî ji leşkerê roj re yên berevanî xaka Kurdistanê li Şengalê kirine. Rewşa Efrînê hemû alem zanê nêzîkî du sal nîv zêdetir Efrîn dûrpêşkirî ye. Dûrpêşkirî ye ji hêzên çekdar de û daxilê Efrîn jî dûrpêş yanî alozîk giring wê heye ku PYD Textê li ser alemê dayî rewşa Efrîn yanî pêşeroja wê ne diyar bûye ji milet re. Wedî li vê dawiyê xortê neman, kesê nema hemû berê xwe da Ewropa, da Tirkiyê, dan Herêma Kurdistanê. Hêro rewşa Efrîn herb li dûra wê heye. PYD divê ez kê hîmayeta Efrînê bikim. Digel hin ketayê bara şer dinaka berî vê îtîfaqê gel wê gel wî wê ketayê bi nabû. Li Şêx Mexsûd û li Efrînê. Em nizan çima hîro şer neqeba wan herdu de çêdibe. Lîwa Ehrar Sûriye destpê îtîfaqin neqeba wan de hebû. Bevdira beyan daxistin. Berî vê bi sal nîv ke du sala îro şer e ew xelkê sivîl temen didê. Bi Cebha Şamê re îtîfaq hebû. Daxuyanî bela bû alemê gişt didî û evna bav re mutefaq in danistandin hebe. Vê îtîfaqê na heya niha tu fêde li miletê Efrîn nekirî. Çûna hatina Helebê alûsîtê heye. Warê aborî de miletê Efrîn yanî dexta pêder ser milet Nebûna rewşa siyasî, nebûna rewşa çalakî li Efrîn bûye sedem ino pêşveroja wê ne diyar be. Em niha nizan Efrîn berê xwe dide ku derê. Îro ev ev şerê dûra dûrbêra Efrîn dibe em yanî kî waqe dixwîne dibe eva înîkasê ji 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 sîraa niqaba Tirkiye û Rûsya de ye. Yanî Kurd bîne destik YPK yanî muhawele dike dîsa vege me vegerînê dîrokê no Kurd bin destê dijmin de yanî. Yanî teyara Tirka ket Tirka Cebhet Nasra herikand Ketaybet Îslamî herikandin ya dûrîna Rûsya jî YPK diherikînê ji bo yanî hew bav ra rû dinin îtîfaqîya çê dikin ser hesabê qediya Kurdî. Ji YPK'ê ge no no Rûsya Bi vê mijarê alîkarî qeziya kurdî dike. Belê kek Arif. Ti cara Mustema got ti cara yanî Mehabad ji me ve xuya dike yanî gelek dîrokê de ye Rûsya piştgiriya kurdan nekiriye gerû YPK bi tena xwe xwe dibîne ti alî din qebûl nake ge bi hevdu şêwirmend bin bi hevdu bi hevdu bişêwirin ka em ê di vê rojê de wedayê kurdî çawa bikin. Em ê vegerin ser vê mijarê. Niha pirsa min ji te em behsî YPG'ê ne. YPG dibêje em dikarin parastina Efrînê bikin lê dema şer hatî holê ew bang dike li gundan ku xurt tevlî şer bibin. Ev çi ye? YPG çawa yanî çawa berevanî ji ber Efrînê ve bike yanî eger xelkê bi zorê tîne leşgeriyê. Îhtiyacê xelkê nizanî çi ye yanî kes jê nerazî ye. Xelk kirî bin metirsiyekê yanî misteqbelê xelkê ku va derê nizanê. Ema ev mûsima zeytûna ye deriyê mekbeza xistî yanî ji berê de miletê kurd alîkarî hemû yanî çima sê şoreş kira dibe milet alîkar dike. PYD bi zorê tenekak zêtî matî ji min distînê. Yekî dewlemend bê dere dibê ka tikê 250 tenekî bidê tikê 300 teneke bidê ev perna kurdo derin ev çi dibê kes nizanê Karê PYD dike kîl pişt PYD û PYD berê milet kura dibe. Û ev yanî yanî hurmeta me ji hew şehîdê dimirin re ew jî xortê me ne, ciwanên kurd in. Bes yanî ne ê sîlehê ne. Kiş xortê biçûk in yanî umrê wan umrê wan ne şer'î ye. Bi zorê hanîne, direvin yanî ne ê herba werin herbê Ketayîbê Îslamî re bikin. PYD nika ti carê bi tena xwe ne Rojava û ne Efrînê biparêze. Ille rûnê îtîfaqî bi gel yaliyê din re bike û çareseriyekê ji qediyê re, ji wed'ê kurdî re were kirin. Geger bi tenê be se yê yanê pêşeroja Efrînê ne diyar be. Belê. Mamoste, tê gotin ku piştî ku balafira Tirkiyê, balafira Rûsyê ji aliyê Tirkiyê ve hate xwarê, Rûsya bêtir pêwendiyê xwe li gel Kurdan xurt kir, pê ku PYD li wan devera rêveberî dike, ew dibêjin em rêveberiyê dikin. Yek ji van nakokiyê ku di navbera van cebheyê îslamî de çêbûne li wê deverê ku PYD agahiyan li ser wan digihîne balafirên Rûsyê ji bo topbaran bike. Ta çi astê ev gotin wê rast be? Yanî tu ew yanî fermî dest me de tune ne bes li va YPK piştî mesela teyarê û eleqa wan bi tev Rûsya û pêrûzbayiya Salih Mislêm ji tedexula Rûsya re Sûriyê re no ev eleqatina ispat dike no tişten neqeba wan de heye danistandineke ye û giringiya xwe bêle kir mesela Efrînê de no yanî guman heye no tiştî didin Rûsya heyanî vê xîlafa dikeve nav Ketayîbê di Ereb û Kurda de. Yek do YPK kar nî dikê wilo heta alem pê hesî no no dixwaze bi rêya Rûsya istihqaqatna bi YPK. Ge ge wê istihqaqatna ge fêde li nîzamê dike li kesên din dike bes tu car li Kurda nake. Lenê daxanî tu dare bi hêza Sûriya Demokratî re Tu danistanedinê didê û têrê û tirê nadê pêşmergê leşkerê di roj derbazî rojava bibin û berêvanî ber xaka xwe de bikin tu darê ketayê min radina dike nizanin kî newê ketayê min. Hela ê te re bi nav in bes tu darê xortê kurda yanî gelek agahî jî hene û hew ketayê min bes nav in. Her xortê kurda navê YPK çûne Sûriya Demokratiyê çêkirî. Bes li cem e vira 5000 leşkerî roj hene çima tu tu rê nadê tu tu dikê astengîkê ino ino hev hev leşkera dakevê şerê bira kujiyê bibê çima tu vê leşkerê re tîfaqî çênakê ev xortê kurda dakevin Berêvanî ber xaka xwe de bikin. Belê. Wekû me behs kir ku renge hemahengiyek li navbera YPG û Rûsyê de hebe. Gelo wê bi çi awayî be ev hemahengî, ev hevrêzî? Tana me Rûsya daketî û heta niha jî xuyayê daxanî Rûsyê giş pêline piştgiriya nîzamê dike. Fe ekîd diyar bû me ewilê me destpêkê de digot ino YPG bi a nîzamê dilivê. Fe diyar e hemû tişt dikeve xizmet nîzamê rejîma Esed. Ti nakeve ti cara jî Beşar yanî xuya nekirî ino ino wedeyê Kurdî hel kirî cem xwe. Fe karê YPG dike dikeve xizmet rejîmê û heyfa ew ciwanên Kurd bi xwîna xwe ji vala didin û hêz hurmeta me ji wan re heye. Bes tiştê niha bi Rûsya re dike dikeve xizmet rejîma Esed. Belê. Cebha Şamî û Ehrar Şam ji xelkê gundê Mêremîn xwestibûn ku derbider bibin herin bi aliyê Efrînê de. Gelo wê YPG ku bi rêveberiya wan devera dike wekû dibêje wê karibe tiştekî bike bi tişkî biqedimîne ji van xelkê ku derbider bûne? Ji destpêka no miletê dûra Efrînê, derê Efrînê teban bi va rengê yanî meselek demografî jî heye. No niha Efrîn, Efrîn berê berî şoreşê xelk giş zanê yanî herêma ewilî bû di Rojava de no 99 ji sedî Kurd bûn. Îro bi sedema vê vê karê YPK dike Kurd derin tehcîr dibin û dibin lace Ereb derin şûnê. Fe ekîdê van istiqbal ke yanî dîsa hew jî tê zirarek ji qediya Kurdî re enî bi vê dîrase istiqbal dike. Heger jê ne razî be kesên Ereb hen hatin astengî dîn ne baş bû ji nêvbera miletê Kurd û Ereb re. Ê gi a YPK dikin cem xwedêlê û dike desthilat jî û alîkariya wan jî dike. Vê bifikirê ino vayê Ereb bi hewandî gerek heta ku destê wî dirêj be di Efrîn de. Mamoste ta çi radeyê metirsî li ser Efrîn bi xwe heye ku şer derbas bibe, ku rejîma ku derfet ji xwe re bibîne ku bêje ez hatime şerê van ketîba dikim û şerekî li nav Efrînê dirust bibe? Wela bi xwe rejîm yanê gor milet zanê û û karê dibê rewşa Efrînê de dibên rejîm ji Efrîn derneketî yanê û bi rengê ye PYD desthilat ji dest rejîmê girt ne rengekî wadih bû yanî ji milet re û heta niha karê YPK dike, karê PYD dike. YPK leşker in, ciwan gişt. Birayê me ne. Bes ketine bin destê qiyadekê berê wan kurda derê nizanin. Heger bi vê rewşê bimînê PYD Efrîn ber metirsîkê de ye û ê wed'ê wê tev lev bibe yanî ketîne qaba tiştê Rûsya dixwaze mintîqa sahil, sahilê Sûriyê û Tirk ev sîraa niqaba Tirkiye û Rûsya de berdewam bibe Efrînê têkeve metirsîkê. Û yanî her kesî ke taybê wî hene û diherikînin di wexta dixwazin re. Fe me me nexwest ino ino PYD qediya kurdî têkê vê warna. Belê, Çalakvan Arif Hebeş spas ku tu mêvanê Ark bû. Spas ji.